ام به نوچا خویا درێزی de dewam bikin ew nûça me jî vê carî têkildarê xebatên rêveberiya Xweseriya Bakur Rojhilatê Sûriye ya di çarçoveya têkiliyên dîplomasiyan ji derve ye ev demeke şandêka rêveberiya Xweser li nava welatên Ewropayê di nava xebatên dîplomasiyê de ye û herî dawiyê niha şande li Spanyayê li Barcelonayê ye piştî hevdîtinên şandeya gel seroka parlamentoya Katalon vê carê jî şande bi serokê hikûmeta Katalonya Aragones re civiya Aragones jî baweke eşkere piştavaniya xwe û hevkariya di navbera rêveberiya Xweser û Katalonyayê de anî ziman û careke din dubare kir her wiha Aragones got ew amade ne ku weke Katalonyayê bibin dengê herêmê da ku bibin platformeke navnetewê yên ku di derbarê rewşa li herêmê de têne li darxistin. Şandeyekî rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê di çarçoveya xebatên xwe yên dîplomasiyê de li Ewropayê ye. Du şandeya rêveberiya Xweser li navenda hikûmetê ya Barcelona bi serokê hikûmeta Katalonyayê re civiya. Şandeya rêveberiya Xweser ji hevserokê Daireya Têkiliyên Derve ya rêveberiya Xweser Bedran Çiyakurd, nûnerê rêveberiya Xweser li Ewropa Abdulkerîm Ömer û hevseroka Partiya Suryanî Nezîra Gewriye pêk dihat. Beriya hevdîtina li gel serokê hikûmetê şande bi seroka parlamentoya Katalonya Anna Ira Sola civiya bû. Hikûmeta Katalonyayê Pere Aragones ew li navendê hikûmetê pêşwazî kir. Pere Aragones jî ji hevdîtinê kêfxweşiya xwe nêzima. Aragones li ser piştgiriya welatê xwe ji rêveberiya Xweser re di tevahî aliyên siyasî, mirovî, aborî û geşepêdanê de axivîn. Serokê hikûmeta Katalonya rola rêveberiya Xweser a di têkbirina çeteyên Daişê de lîstî pîroz kir û got doğira parastina ewlehî û îstîqrara herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de divê piştgirî û alîkariya we bêkirin. Em amade ne bibin dengê gelê herêmê da ku doza wan bigîne platformên navneteweyî. Hevserokê Daireya Têkiliyên Derve ya rêveberiya Xweser Bedran Çiyakurd helwesta hikûmeta Katalonya û gelê wê ya piştgiriya rêveberiya Xweser û doza gelê herêmê dike silav kir. Çiyakurd îşaret bi naskirina rêveberiya Xweser ji hêla parlamentoya Katalonyayê kir û got ev gav nîşaneya kurahiya têkiliyên dostaniyê yên her du aliyan e. Derbarê aslengên li hember rêveberiya Xweser li gel êrişên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî herêmê de Çiyakurd wiha axivî. Ev êriş bawekî sereke li dijî wêrankirina cihên stratejîk û hedefgirtina quta welatiyanin. Ji lewre ev êriş li gorî qanûnên navnetewî dikevin beşa sûcên şer û sûcên derbirovê. Çiyakurd di dawiyê de got divê civaka navnetewî berkên xwe rabe bansûcan bi dawî bike û di heman demê de piştgiriyê bide hewildanên rêveberiya Xweser.